Ibtîsam Mele Hisên berdevka Kongra Star a Kantona Qamişlo. Yanî em dizanin ku ne tenê di Efxanistanê de lê di hemê dewletên cîhanê de bi hezarê sala tundî bi hemû rêbazê xwe bi hemû cûreyên xwe li ser jina tê meşandin. Lê wekî dewleta Efxanê berî ku careke dî were ser desthilatdariyê hikmê Talîban yanî em bibêjin Yanî belkî zêdeyî 40 salî jin îda gihabû heta astekê di azadiyê de, di dibistana de, di peymangeha de, di zanîngeha de, di hemî saziyan de ên heke ê taybet bê an ê dewletê bê yanî îda bibû xwedî deng, bibû xwedî reng yanî bi awayekî rehet jiyan dikir. Lê piştî xwekişandina dewleta Amerîka ji Efxanistan û careke dî Talîban an wekî destehilata Talîban ku vegeriya ser desthilatdariya dewleta Efxanistan yanî berî her tiştî ji xwe sîstemên desthilatdar, sîstemên netewperest, sîstemên olperest, sîstemên necatperest berî her tiştî netewa jin dagir dike, bindest dike, kole dike, li gorî berjewendiya xwe pêk têne. Ji bo ênakê yanî gava yekemîn jî bû wekî vê Vê hişmendiya hikûmeta Talîban ew bû ku biryarên herî tund li ser jinê da meşandin. Yanî ev biryarên ku ne tenê yanî jin meselen neçê dibistana an neçê ser kar lê belê yanî qedexekirina deng û rengê wê di jiyanê hemikî de kir biryar ku jin îda Nema ji malê derkevê jin yanî cilê rengereng li xwe nekin jin heta jinên ku di televîzyonê de pêşkêşiyê dikin gerek rûyê xwe bigirin ji bo beşek ji rûyê wan nekê neyê xuyakirin. Heta melîkanên cila ê ku di bazaran de cilê jina li ser wa yanî wek dibêjin pêşkêşî jina dikin yanî biryar daye ku serê wa melîkana nebê. Yanî gelek biryarên bi vî rengî li ser jinê dane meşandin. Yanî rêjeya ku jin di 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 cihê kar û xebata de dide meşandin yanî 35% bû. Mesela niha 45 di peymangeha de, di dibistana de, di zanîngeha de cihê jina vala maye. Yanî zêdeyê 300 mamostî zanîngeha wana kê îstîfa xwe di di riya malperên înternetê de an yanî ê xwe taybet Yanî îstîfa kirina ser vê biryara ku jin tevlî qadên perwerdê nebin, jin tevlî qadên jiyanê nebin, jin tevlî qadên kar û xebata nebin. Yanî heta wekî serjimêrekê çêkirina ku zêdeyî di salê de zêdeyî milyar dolarî wê dewleta Efxanistan di aliyê aborî de wê binkevê dema ku jin di cihê xwe di kar û xebata de nedin meşandin. Ev jî tê wateya ku cihekî herî giring ji jinê re di civakê de heye, di jiyanê de heye, di hemû qadên civakê de heye. Lê belê ev biryarên herî hişk, ev biryarên herî bi tund bi zihniyeta zilamsalar, di zihniyeta zayendperestî ku li ser jinê tê pêkanîn, tê wateya tirsa vê vê zihniyetê Ji jina azad, ji jina pêşeng, ji jina ku karê rola xwe û misyona xwe hem di malbatê de hem di civaka xwe de hem di aliyê netewa xwe de hem di aliyê hebûna xwe de derbixe holê û û îsbat bike. Ji ber ku ew dizane dema ku jin bû xwedî rol û misyon di hemû qadên jiyanê de îda metirsiyek li ser tê çêkirin. Desthilatdariya wî nake wê jê jê çi biçê. Tevî ku yanî hişmendiya jin Dibêje wek yanî hevjiyana azad, wek hevî. Yanî me got jî tê wateya ku metirsiya desthilatdariya zilam ku ji dest bê revandin. Yanî me got jî me got yanî hişmendiya jin, zanista jin, zanebûna jin, Taybetmendiyên jin dijî bindestî û serdestiyê ye, binî dijî koletiyê ye, dijî çînetiyê ye. Yanî ev zihniyet dixwaze ku malbateke azad, malbateke demokratîk, civakeke demokratîk ku her du zayend li gel hevdu bi hevdu re vê jiyanê bi awayekî wek hev demokrat bidin meşandin. Lê mixabin kesên ku bi hezarê sala Hişmendiya ku bi hezarê sala li ser desthilatdariyê li ser ku civak bi yek alî, bi yek nerîn, bi yek hişmendî, bi yek perwerde bê meşandin yanî naxwazî qanî bibî. Yanî dizanê dizanê ku rol û misyona jinê di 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 civakê û jiyanê de heye jî lê naxwazê qane bê, naxwazê parvekirinê bi jinan re bidê meşandin. Lewma me got jî weke desthilatdara ne tenê Talîban hemû cîhan em dimeyzên di vê rewşê de ye dixwazin ku serdestiya xwe, tundiya xwe, koletiya xwe li ser jinê heta ku bi dest biqedê bidê meşandin. Yanî me got ji zihniyeta desthilatdar di hemû cîhanê de wekî hevdû ji ber ku yek de yek zihniyetê bi hevdû re hevdû temam dikin jî. Yanî li dewleta Iraqê jî me got di 2014 de di aliyê Caferî an weke peymaneke bi navê Qanûn ê kesayetî bi navê Caferiyê hat çêkirin. Ev qanûn jî yanî hemû mafê jinê di dewleta Iraqê de pin pê dike. Yanî hem jê meselen di aliyê mîras de, hem jê di aliyê perwerdekirinê de, hem jê di aliyê ku jin zêdê 700 700 kîlometrî nikarê bimeşê ille ku yek pê re hebe ew yek jî ji xwe divê weke dibêjin muherem bê. Meselen di aliyê derfetê didê zilama ku pirjinî rewşa pirjinî bi kar bênê û herî ya herî bi êş ku yanî zewaca keçikên temen biçûk bi temenê neh salî û li gel wê jî heger yek dayik bê an bav bê erê bikê kêmî neh salî jî Ev kaçikarê yanî bizewcê an bidin zewcandin. Yanî bi rastî zarokeke neh salî yanî ne di aliyê fîzîkî de, ne di aliyê derûnî de, ne di aliyê mejî de, ne di aliyê fikirandinê de yanî nikare bibe xwedî berpirsyarî, nikare bibe xwedî rol, nikare yanî wate jiyanê fêm nake. Hê ne tê negihiştiye yanî ew zaroka hê bi lêstoka dileyzê, hê ser xwarinê digirî. Hê yanî li pey dayika xwe digirî. Yanî çawa zarokeke neh salî bibe berpirsyara malekî. Yanî erk û malê, erk û berpirsyariya zaroka yanî heta fîzîkî nikarê zaroka bê. Yanî ji bo wê nakê bi rastî biryareke gelekî bi êş e, gelekî bi tund e. Ji xwe gelek alîgirên mafên jin hem rêxistinên jin hem ê wek dibêjin bi awayekî rast û dirust û demokratîk û hişmendiyeke rast li dijî vê biryarê biryarê sekinî ne yanî ji xwe biryar wekî reşnivîsekê 2013 de ji parlemanê Iraqê re hat rêkirin û ez dibêjim 2014 de yanî hatiye erêkirin. Hê jî gelek nîqaş, hê jî gelek weke dibêjin diyalog li ser vê biryarê tê kirin. Ji xwe ev biryara ku hatî kirin jî di aliyê mezhebê şîî de ye. Yanî lê mixabin ji ber ku biryarekî olî ye îde hemê mezhebê dî jî wekî rêyekê ji xwe re dîtin ku vê biryarê pêk bênin. Ji xwe ev ev biryar yanî raste rast tundiya li ser jinê ye. Yanî raste rast tundiya li ser ola, raste rast tundiya li ser civakê bi giştî ye. Ji ber ku yanî keçikeke emrê wê nekê neh salî bê. Wê çi civakê birêve bê, wê çi malbatê birêve bê, wê bi çi zihniyetê birêve bê, wê bi çi tenduristiyeke nexweş birêve bê, wê bi çi derûniyeke nexweş birêve bê. Yanî ji bo wênakê li hemberî vê biryarê gelek çalakî hatin meşandin. Bi taybet di heştê Adarê de ku gelek jinên pêşeng li hemberî vê biryarê meşek dan derxistin û wekî roja reş di Iraqê de elan jî kirin diyar kirin ku ev rojeke reş e di dîroka dewleta Iraqê de tevî ku qanûna dewleta Iraqê ya resen jî yanî bi wekheviya her du zayenda bi wekheviya jin bi bi alî yanî herî kêm hinek mafê jin di wê destûrê de hene lê mixabin di riya vê Hevpeymana Caferî ku hatî çêkirin di aliyê yekî feqhê mezhebê Şîî de ye. Terîqa Caferî didê meşandin. Yanî îda bi rêbezekî gelekî hişk û tund mafê jinê di hemû aliya de hat binpêkirin. Lê li hemberî wê jî ji xwe tekoşîn û berxwedan hem di di dewleta Iraqê de û hem yanî wekî jinên Rojavayê Kurdistanê de jî em em bi giştî yanî wekî rêxistinên jin li hemberî vê biryarê em disekinin û em bengewazî dikin jî wekî gelek dewlet jî wekî gelekî rêxistinên jin jî bengewazî kirin ku ev biryar bê sekinandin ji ber ku ne biryarekî dijî zayendekê ye lê li dijî civakê bi giştî ye. Ji xwe weke siyaseta ku li dewleta Îranê yanî. Belkî yanî siyaseteke şofînî ye, siyaseteke belkî ji hemû dewleta bêhtir hem di aliyê netewî de û hem di aliyê jinê û zayendî de li ser civaka xwe tê dide meşandin. Yanî ne tenê em karin bêjin jina Kurd. Hemû civaka dewleta Îranê de ku bi dehê sala di bin destekî ji hesin ku ev civak teng kiriye û xwe niqandiye, bi rastî êş û azara dikişênê. Û bi taybet yanî weke jin ku em bêne ser ziman jî yanî me dît jî berî du sala ji xwe nihaka Salvegera duyemîn a Şoreşa Jin Jiyan Azadî ya serhildana Êranê ye. Piştî kuştina jina yanî Kurd Jîna Emînî bi destê polîsên exlaqî ku çima yanî biskek ji porayê nakê derketibû ew jin bi awayekî pir tund di kolanan de kişandin û îşkence kirin û yanî ser destê we hat kuştin. Ji xwe me dît yanî berdewamiya Şoreşa Rojava çirûskê xwe belavî Rojhilatê Kurdistanê kirin di bin slogana Jin Jiyan Azadî de. Îda em dibînin ji xwe ji wê rojê û heta roja îro tundî diha zêdetir, îşkenca diha zêdetir. Yanî girtina jina û avêtina wa zindanê re diha zêdetir hat meşandin li ser jina û ji xwe ew jinên ku di şoreşa Jin Jiyan Azadî de dengê xwe derxistin û derketin kolana û li hemberî vê siyasetê, siyaseta tunekirina jin, qirkirina jin, siyaseta tunekirina nasnama Kurdî di wê derê de yanî derketibûn li hemberî vê siyasetê derketibûn pêşendana ji xwe belkî nihaka zindan ji wan nakê dagirtîna ji bo wê nakê her tim em dimeyzênin cezayên darvekirina jinan tên kirin yanî me dît belkî berî salekê ew mamosta zimanê Kurdî çima tîpê Kurdî nivîsandin hat darvekirin hat îşkencekirin hat cezakirin niha di dema dawiyê de Bexşan Ezîzî yanî rojnamevanek bû ku dixwest Dengê jinê ku ji bo xatirê azatiya jinê ku ji bo xatirê kar û xebatê jinê yanî hem di ragihandinê de hem di qadên siyasî de hem di qadên hiqûqî de dixwest ku azatiya jinê ku wekheviya jinê ku tundî li ser jinê rabe bê meşandin dîsa biryarê darvekirinê li ser jin û bi dehan jin yanî mînakê wanakê xilas nabin ji hêla vê sîstema qirker, sîstema dakirker, sîstema ku tenê xwe dixwaze ku dika desthilatdariya xwe bi dehê salan din jî berdewam bike, bide meşandin bi hemû rêbaza îşkencê yanî di kesayeta jinê de li ser ciwana, li ser civaka, li ser netewa dide meşandin. Bi rastî ev siyaseta ku dewleta Îranê dide meşandin bi xwe jî bûye xeteriyekê de ji ber ku Em dibînin ku ew bi xwe î derketina ferqekê de ku ev siyaseta hişk ku li ser va gelê di Îranê de didin meşandin û bi taybet gelê Kurd nema î de bi ware derbas dibe, sîstema netew dewlet î de nema bi ware derbas dibe. Ji bo wê nakê em dimeyzên yanî bi bihaneyên cuda cuda an bi di bin navên qeza de. Yanî hem serok kuştin, hem wezîr kuştin, hem mektebê xwe diplomasî didan kuştin. Dibin yanî wek dibêjin komployên alîgirê wa jî ji bo siyasetekî îde nerm bidin meşandin, serokkomarê xwe guherandin. Dixwazin vê sîstemê biguherîn lê di aliyê jinê de her vê siyaseta tunnekirin û qirkirin û pişaftin û helandin û îşkenceya li ser jinê û di hundirê an kesayeta jinê de li ser ciwana, li ser civaka, li ser Netewa dide meşandin lê careke dî jî em dibînin yanî ji roja ku şoreşa jin jiyan azadî Rojhilatê Kurdistanê deng veda û gavin bi ber bi azadiyê ve avêtin yanî îde heta roja îro jî belkî di kolanan de xwepêşandan çênebin lê dîse jî nema karin wê tama azadiyê bişkên nema karin îde ew kirasê koletiyê ku hat çirandin nema karin wa bikin. Ew zîncîrên koletiyê ku pê hatibûn kilîtkirin bi hezarê sala nemekarin careke dî wa pê kilît bikin. Ji ber wilo di her dikîliyê de, di her çalakiyê de, di her bûyerekê de îde deng û rengê jinê di Rojhilatê Kurdistan û di Îranê de deng vedaye li hemû cîhanê. Bûye îlham. Em dibînin yanî jinên Efxan bangewaziya xwe ji bo jinên YPJ û jinên Rojavayê Kurdistanê dikin. Em dibînin di jinên di Rojhilata Kurdistanê de berî çend roja di Hindistanê de piştî ku jinek îşkence bû, jinek hat kuştin li ser dîsa destê vê zihniyetê yanî slogana Jin Jiyan Azadî di kolanan de bang kirin û pêşen Dana xwe pê dan meşandin. Yanî îda em bangewaziya me jî wekî rêxistina Jin Kongra Star ji hemû jinên cîhanê re yekîtiyekê di nav xwe de ava bikin, konfederalîzmeke demokratîk ava bikin. Yanî jinek li ku derê îşkence bibê ez çiqasî azad bim ez ê hê kole bim. Jinek li ku derê êşê bikişênê gerek ez pê re bikişênim. Ji bo wê nake êşa hemû jina êşa me ye. Yanî îro em wekî pêşeng jin, wekî jinên Kurd bûne pêşeng ji şoreşa Rojava re ku Rêber Apo gotiye sedsala 21ê wê bê sedsala azatiya jinê ku şoreşa Rojava bi şoreşa jin dan naskirin û bi rastî jî di Rojavayê Kurdistanê de şoreş jin dimeşênê di hemû saziya de, di hemû qada de. Yanî di aliyê leşkerî de, di aliyê siyasî de, di aliyê diplomasî de û di hemû qadên civakê de jin di sîstema hevserokatiyê, di aliyê rêxistinên jin, di aliyê mecalisên kongras de, di komîn, di belda, di bajar û kanton Rojavayê Kurdistanê de didin meşandin. Îda bangewaziya me wek rêxistina jin ji hemû jine re ku wek ku hevdû bigirin, ku xwe rêxistin bikin, ku xwe perwerde bikin, ku yekîtiyê yekîtiyekê ava bikin ji bo ku em karibin li hemberî vê siyaseta tinekirin û qirkirin û pişaftina jin bibin hêzek û li hemberî bisekirin û azadiya xwe misewker bikin.